Cudî dema te xweş be, alîkarî ji aliyê heyva sor têne komkirin. Xelk çawa berê xwe din vê heyva sor, alîkariyên bi çi rengî pêşkêş dikin ji bo xelkê Swêdayê? Her wiha ew çi dibêjin ji bona kê korîdora mirovî ya ku gereke were vekirin ji bona kê van alîkariyan bigihêje kesê mexdûr? Kerem bik. Belê dema te jî xweş be Aras. Ji xwe piştî ku Swêda kete nava rewşeke şer û aloziyê de pêdivî pê hebû ku alîkarî destê alîkariyê bigihêje wan. Beriya ku wan daxwaz bikira ku derbiketana bigotin alîkarî ji me re lazim e ji me re pêdivî xelkên vê derê ketin tevgerê hem heyva sor de bigire heta rêveberiya xweser hetanî xelkê jî ji gel xwe de hem jî kesên ku grûpên taybet jî hatin avakirin da ku vê alîkariyê bigihînin. Ji bilî alîkariya ku Rêveberiya Xweser behsa wê dike ku dibêjin heger korîdoreke mirovî were vekirin, hêza wan heye ku alîkariyê hem di aliyê madî de hem jî di aliyê menewî de û çi di aliyê de be karibin wê alîkariyê bigihînin destê xelkên Siweyda. Ji bilî ev Rêveberiya Xweser gava ku wê bavêje ku davêje jî Heyva Sor a Kurd jî li vê derê kampanyên alîkariyê li seranserî herêmê dane destpêkirin. 23 mehê ji xwe ev kampanya alîkarî hat destpêkirin. Kampanya jî tenê di aliyê madî de ye, di aliyê komkirina pereyan de ye. Ji bajarê Dêrikê bigire heyanî bi Kobanê bajar bajar sanduqên alîkariyê li navendên Heyva Sor ku lê ne li wê derê hatine danîn. Niha jî hûn vê derê dibînin hin sanduq hatî danîn. Xelk jî li vê derê çi kesên ku bihîstiye alîkarî tê komkirin li vê derê tên û alîkariyê digihînin vê derê. Bi vî awayî xelkên deverê jî dixwazin alîkar bin. Yanî ev ne care yekê heyva sor vê alîkariyê dike. Ji xwe beriya niha ji bona sahil jî ango parava Sûriyê jî alîkarî hate pêşkêşkirin. Mirov dikare defheyek ango bi carekê de hin alîkarî gihîşte ber destê wan. Niha jî dîsa hin alîkarî hatine hazirkirin li benda rê û ewlehiyê ne. Ewlehî çêbe ew ê wê alîkarî jî derbasî aliyê peravên Sûriyê jî bikin. Ez niha dixwazim vê yekê herî zêde ji Hevseroka Heyva Sor ya Kantona Qamişlo Xebat Dogan bipirsim. Kerem ke vê derê dema te xweş be. Sax bê, dem baş. Çawa ne? Sax bê. We çima xwest alîkariyeke vî rengî? Yên ji xwe Rêveberiya Xweser gotî em ê alîkarî bikin. Wek Heyva Sor we erkekî çawa dît ku hûn jî kampanyayeke bi vî rengî dest pê bikin? Ji xwe te dît piştî nav bûyerên Swêda hatin destpêkirin derketin. Yanî me jî wek Heyva Sor te dît bengewaziya xelkê Swêda ji bo alîkariyê hebû. Em jî wek Heyva Sor a Kurd me dest vê hemleyê kir ser wî esasî. Me seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî me dest vê hemleyê kiriye. Ji xwe yanî em bêjin wek Heyva Sor a Kurd em demê pêş de em bibînin yanî em pêwîstiya xelkê me yê Swêda bêhtirî bi çi heye em bêjin milê derman de bê milên pêdiviyê pêdiviyên jiyanê de bin giştî de bin. Yanî ev sindoqê alîkariyê me dênan e, em ê piştre em ê wan çitên ku pêwîst em ê wan bikin hedef ku em karibin alîkariya wan bikin. Ji xwe yanî em jî em bibînin wek Heyva Sor a Kurd derfetê rê ê rêyeke ewle ku ji me re hebe em wek Heyva Sor em bi xwe herin wê alîkariyê em bi xwe bela bikin em ê em amade ne yanî jê re. Ya dî jî ku ji xwe derfetê rê çênebin ku em derbasî wê derê nebin, ji xwe têkiliyê me bi saziyê civaka sivîl re yê wê derê hene. Yanî em karin ku em neçin em di riya wan re wê alîkariyê bigihînin wan ku ew bela bikin. Xelk çawa ye? Diçin û tên yan belkî gelek kes pê nizanbin jî. Îcar bi riya vê televîzyona me re bi awayekî zindî jî tu bangekê çawa dikî? Cihê navendê jî bide naskirin. Navend li ku re ji bo kesê ku bixwazin alîkariyê bikin zanibin berê xwe bidin. Niha navendê me ê Heyva Sor li kujan bajarî hebin, navendê me yê Heyva Sor. Me sindoqê alîkariyê li wê derê me danîne bi rastî. Yanî wek we anî ziman yanî navendê me em bêjin Tilkoçer, Dêrikê, Girkêlegê, Tirbespiyê, Qamişlo, Hesekê, Reqa û Kobanê yanî li hemû bajaran hatiye danîn. Bangewaziya me ji xelkê me re ku bibin alîkar. Xwedî li vê hemleyê derkevin. Û bibin alîkar bi xelkê Swêda re. Yanî zehmetiyê ku hûn jiyan dikin em dibînin êşa me ye jî. Ew zehmetiyê wa yê me ne jî. Em xwedî li wa derkevin. Bangawaziya me ji xelkê me re xwe berê xwe bidine wan navendê me û bibin alîkar bi wan. Bes cihê navendê jî tu bikaribî tarîf bikî ji bo her kesê ku werê zanibe. Niha navenda me ya Qamişlo li cem Şar'a Munîr Hebîb e. Cem Bengiddem. Navenda me ya Heyva Sor li wê derê xuya ye. Me li wê derê dêna hêna bi navenda me ya Heyva Sor. Ji xwe wekî dî wek min gotî te yanî navendê me ê dî jî ê ku hey me li wê derê bela kirine. Yanî hûn bixwazibin jî em karin her navend di navend em bêjin li ku derê ne jî. Û niha hûn ji saet çi heya çi virin ji bo kesê ku bixwazê zanibe were dema negirtî bê kîjan saetê were? Ji xwe em sibaha li vê derê ne yanî heta yanî 24 saet em li vê derê ne. Navendê me vekirî ne. Ev navendê me yê tewar in. Ji xwe sindoqê alîkariyê jî li wan navendê me yê tewar in. Ev navendê me yê tewar e 24 saet vekirî ne. 24 saetan vekirî. A, 24 saet. Ez dawî de vê jî bipirsim, we ji xwe li aliyê sahil jî we xwest alîkariyê bikin, niha li wir jî amadekariyan dikine. Yanî bi giştî meselen heyva sor erkekî çawa yê mirovî û yê tenduristî û yê însanî jî radibe ku alîkariyê pêşkêşî mexdûran bike. Niha wek heyva sor a Kurd yanî ev 13 salê me ev heyva sor hatiye avakirin. Li ser esasê ku xelkê Sûrî, xelkê Sûrî ne em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî, xelkê Sûrî li ku derê zehmetiyê bibîne, Çi bûyerên ku derkevin. Yanî em xwe dibînin xwediyê wê derê. Em amade ne ji kujan bajarê Sûrî re werê alîkarî werê xwestin em jê re hazir in. Yanî ew derfetê ku werin yanî rê û ewleyiyê meselen ku em bêjin em karibin herin em jê re amade ne. Di dawiyê de ez vê jî bibêjim ev kampanya we dayî destpêkirin heya çiqasî wê berdewam bike? Niha ev kampanya me dest pê kirî, yanî wê berdewam bike em gorî rewşê bibînin. Rewş çawa derbas dibe, gorî aramiya wê, gorî ku em karibin mezênin ew pêwîstiya xelkê wê derê bi çi taybet heye. Ji ber ev çend roj e ke me dest pê hemlê kiriye. Hemla me ev berdewam e, em mêzên gorî rewş çawa dibe li ser wî esasî em ê kevne tevgerê de û em ê bibin alîkar ji we re. Gelek spas dikin ji bo va. Spas xweş, sax bî. Belê Aras, ji xwe mîvanê me jî got, armanca wan ji va kampanyayê ew e ku ew rast e di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ev 13 sal in xebatên xwe didin meşandin, lê ew ne tenê ji bo vê herêmê, ew ji bo hemû deverên Sûriyê çi kesên ku çi bi ser wan de were ew ji bo wê hazir in, ji ber wê jî piştî alîkariya ku ji aliyê pera vê re niha hewl didin alîkariyeke baş bi taybet aliyê peran de bikaribin ji bo xelkên Swêde hazir bikin. Ev alîkarî jî ew dixwazin bi xwe herin radestê xelkên wê deverê bikin. Lê dibêjin ku heger derfet nebe, heger rê ne guncav be, destûr neyê dayîn ku ew biçin, ew ê têkiliyên xwe bi saziyên civaka sivîl yên wê derê re bikin da ku va perana bigihêjin bi rastî kesên ku di vê êrîşê de zehmetî dîtine, êş dîtine. Ji xwe xelkên Swêde jî rojane derdikevin banga alîkariyê dikin hem di aliyê sotemenî, di aliyê tenduristiyê, di aliyê hemû deveran de. Ew jî bi vê derê hem rêveberiya xweser li aliyekî, heyva sor li aliyekî, grûpên taybet yên xelkê jî li aliyekî ku her kes dixwaze destê alîkariyê bigihîne vê deverê. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas di bawekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû ev agahî bi me re parve kirin.